Li gorey lêdwanên hêzên pêşmergeyê ku hêrişa çekdarên DAIŞ bo ser gundê Tilisqof li deşta Mosil pêk hatibûn ji pitirî 25 hemer û baceran zêdebarî otombêlên xwekuj û kesên xwekuj belê her wekî ew pêşmergên beşdarbûyî di şerê Tilisqof de wesa bo dengê Amerîka radigehînin ku hêrişa wan hate têkşikandin û çendîn laşên xwe bi cih hêlan. Xîlalê çend saetek da mane Tilisqof da wanehiya xwe de pêşmergeyê me qehreman pêşmerge Liwa Wahîd Kovlî em şiyan xîlalê van saeta da derbêxîn wekî hîn dibînin çendîn kelexêt wan li ber destê me. Her wesa pêşmergên mîhwerê Tilisqof û taybet hêza dije tîror ku serperiştiya wê Lîwa Wehîd Kovilî diket, karîn çendîn parçên çekî bi dest xwe ve bînin û zêdebarî çendîn otombêl û çekên giran. Piştî du demjimêrî dî me her hatin careke di Tilisqof ji destê wan îna derê û me çekêt wan ji destê wan îna der û wan xesarekê gelekî mezin da heta nêzîkî 140 kuştiya dan. û nêzîkî 10 exsîro jî me teslîmî qiyada xwe kirî. Her hosa jî evro kes bêdê siharê ew diya hêza me yê dije tîrorê ya Şehîd Ekrem Kovilî bi serpereştiya Wehîd Kovilî û esayîşa mihwerî û fermanda Spîrkî her wisa dor û berê Tilisqof teweqandin hindek nefer xelayê wan mabûn di nav Tilisqof de di nav xaniya de wisa derketin nêzîkî 32 nefera jî me yê jê kuştîn me heftê xisîr kirîn me teslîmî qiyada xwe kirî û li vî xanî jî her wisa xaniyekê ev li vêrê ev e sîlahê wî ye yê emîrekî wan ê mezin e navê wî Ebû Xetab e gel xwe wî dabû saetê destî de bû me ya jê wergirtî me ya kuştî di vî xanî de bi muqawema xwe dikir. Ev e gundê Tilisqof e ku niha hatiye kontrolkirin ji bal hêzên pêşmergeyî ve. Tenê çend laşekên çekdarên DAIŞ û paşmawên wan li nava gundî bi cih hêlayne. Kawa Umer Dengê Emrîka, gundê Tilisqof, deşta Mosil.